ل 42 پارێزگەهێن باکووری کوردستانی و تورکیە بگشتی 641 کەس تۆمەتە و ئەندامên پەکێکی و کێجەکە هاتنە بنچافkirin. Wezareta Navxweya Tirkiye bi daxuyaneke nivîsî ragihand û parasûnên binçavkirinên dijî pekekê û kêcekê li 42 parêzgehan hemahengiya gel serdozgeriyê 641 kes tûmeta endamtî û alîkarîkirina rêxistina terorî weke ew jê dibêjin hatîne binçavkirin. Her wasa Wezaretê ragihand jî encama operasyûnan da gelek çek, dokûment û alavên dijitalî jî hatîne destperdagirtin. Serokê berê Baroya Diyarbekirê Tahil Elçî 5 sal berî nûke li 28 mijdarê sala 2015 li Diyarbekirê li ber minareya Çarlink hat kuştin. Wî demî daxuyaniyek dixwast balkişandine ser encamên xirapên şer û pevçûnan weke wî behez jê dikir 4 sal piştî wê bûyera kuştinê dûz hat vekirin û sê polîs hatin tûmetbarkirin. Lê rûniştina dûzê dê il adara sala 2021 pirêve biçe. Parêzerên Tahir Elçî jî didin daxwakirin kuştina Elçî berdewamiya proseyeke bû ku heta nûke jî bi awayên cuda cuda ya berdewam e. Serokê Sendîkaya Parêzerên Diyarbekirê Tahir Elçî 28 mijdara 2015 li ber mînareya Çarlink û dişer û pevçûnan da ziyan dîtibû hat kuştin. Elçî dabû xuyakirin li ser vê axê şer û pevçûn û operasyonan naxwazin. Heta 4 salan kuştina Tahir Elçî ji asta lêpirsînê derbasê asta dozê nebû û derbarê tu kesek de doz nehat vekirin. Bi biryarbûna parêzeran û piştgirînên dezgehên Londonê Diyarbûk û bi guleyê demançeyê ji 3 polîsan yek Tahir Elçî hatiye kuştin û piştî 4 salan derbarê wan polîsan de doz hat vekirin. Piştî rûniştina destpêkê rûniştina dozê bo adara 2021 hat paşxistin. Berpirsên saziyên sivîl didin xuyakirin wendakirina Tahir Elçî ji bo mafên mirovan ziyaneke mezin bû. Tahir Elçi bizim için çok ciddi bir kayıp. Çünkü insan hakları mücadelesinde Tahir Elçî xoşewîst ji bo me wendabûnek mezin di têkoşîna mafên mirovan de taybet di eşkerekirina binpêkirinên dewletê de yên wek kuştin wendakirin û valakirina gundan de roleke girîng lîst. Di asta navnetewî de ev kiryarên dewletê wek tawanên dijî mirov dan qebûl kirin. Di vê têkoşînê de her tim li pêş bû. Em ji kûr ve hez bi nebûna wî dikin û li cihê hiştiye berdewam dibin. onun kaybını derinde hissediyoruz. Parêzerên Elçî didin xuyakirin kuştina Tahir Elçî de encamê pêvajiyeke bixwîn bû û heman rewş heta niha berdewam dibe. Herçend Tahir Elçî li pêş dehan kamerayan hate kuştin jî çawa gulellêketiye nehatiye tespît kirin. Li gor parêzerên wî di dîmenên kamerayan de 17 xulek hatine birîn. Bi pêncemîn salvegera kuştina serokê berê Baroya Diyarbekirê Tahir Elçî çalakî hatin darxistin. Çalakiyê de malbat, hevkar û dûstên Tahir Elçî balkişandine ku Tahir Elçî mafnasekê serkeftî bû divê ji hemû aliyan ve kuştina Elçî were zelal kirin. Li Diyarbekirê di pêncemîn salvegera kuştina serokê Baroya Diyarbekirê berê Tahir Elçî de merasîmek bîranînê hat didarxistin. Merasîm li ber avahiya Edliyaya Diyarbekir dest pê kir û malbat, hevkar û dostên Tahir Elçî ji ber avahiya Edliyaya Diyarbekir heta ber minareya Çarlink meşiyan. Li ber minareya Çarlink a ku Tahir Elçî lê jiyana xwe ji dest dabû, serokê Baroya Diyarbekir Cihan Aydin balkêşand ku dadgeh ji peydakirina kujeran gelek dûr e. Hevserokê HDP Mithat Sancar jî anî zimên ku Tahir Elçî hukuknasek wisa bû ku cihê wî nayê tijeykirin. Tahir Elçi çok önemli işler yaptı. Bunu hepimiz biliyoruz tabii 90'lardaki faili meçhuller, köy yakmalar konusunda. Tahir Elçî hukuknasek serkeftî û wêrek bû. Di dema salên notî de bi awayeke bêtirs diçû ser bûyeran. Xeyala wî aştî bû û armanca wî her dem cîbîcikirina dadê bû. Her dem dixwast pirsa Kurd bi aştî were çareserkirin. Hukuknasek wisa bû ku dê tu cara cihê wî tije nebe. 5 yıldır adalet çabalarımız, adalet arayışlarımız. Piştî daxuyaniya ber minareya Çarlink bernameya bîranînê li goristanê ser gora Tahir Elçî berdewam kir û hezkiriyên Tahir Elçî qurnefîr danîn ser gora wî.
پارێزەر مالباتە تاهیرەلچی ناهی تەرەن ئانی زمێن کو تێخواستن کوشتنە تاهیرەلچی وەک بویارێک ji rêzê were nîşandan lê ew rê nadin wisa bibe. Daxwaza me bû ku dozgerî di wî îddianama xwe de pêşe dema ku birêz tayîrelçî ku derketibû televizyonek ew daxuyana ku dabû piştî wî ew kampanya linç berheqê wî datibû kirin. Me dixwaz ku ew dem tev bi zelalî derkeve holê. Lê mixabin niyeta wan ew nebû wekû ew sê polîs di lez îfadeyê wan bigire û bi awakî dost bigire. Lê em hem dem dînin ziman em dibêjin em dostên tayîrelçî em hevalên wî heta ku kujerê wî kesên ku li du wî cinayetî bûn kîne heta ku dernekevin holê em vî dozî bernadin. nebe qada şerî Tahîrelçî 5 sal berê li ber minareya Çarlink a dîrokî dema ku dixwast balê bikeşe ziyanên ser minareya Çarlink piştî civînek çapemeniyê di encama pevçûna navbera polîsan û endamên PKK de guleyek li serê wî ketibû û jiyana xwe ji dest dabû. Doza Tahîrelçî piştî 5 salan di 21 cotmeha îsal de dest pê kiribû û doz hîn jî didome. Mahî Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir. Li Tirkiye 25 mijdarê da Wezareta Tenduristiyê yekkemîn carê dî weke tê behezkirin hejmara rastexîne û diristiya pêkeftiyên koronayê ragihand. Li gorî wan amaran jî Tirkiye rojekê da derbarê hejmara pêkeftiyên koronayê dat nava welatên Ewropayê de ji bo welatê yekem li hemû cîhanê nava sê welatên xwedî hejmara herî zêde ya koronayê yan tûjbûyan cihegirt. Piştî ragihandina amaran jî opozisyonê ragihand ev hejmar jî eger heta zêde jî be gelek نهرنا راستقینه و ندرسته. Li Tirkiye ji destpêka pandemiyê heta niha Wezareta Tenduristiyê yekem car dest bi ragihandina hejmara rastexîn ya pêketiyên koronayê kir. Bi hejmarên ku rojane li dor 3000 tê diyar kirin, Tirkiye di carekê de di nava welatên Ewropayê de duwarê zêdebûna hejmara pêketiyên koronayê de wekî yekemîn welat derkete pêş. Piştî ragihandina hejmarên rastexîn, vê yekê li siyasetê jî rê li ber nîqaş û karvedanên mezin vekir. Parlamenterê CHP'yê Enqerê Bijîşk Servet Ünsalê ku derbarê amarên rastexîn de herî pêşî hişyarî dayî û her wiha hejmara rastexîn bi raya giştî re parvekirî li ser hejmarên Wezareta Tenduristiyê ji Kurdistan 24 re axivî. Ünsal got, li gel ku ji destpêka pandemiyê ve wî aşkere kiriye ku amarên jariyê Wezareta Tenduristiyê ve tên aşkerekirin derewin, lê di vê maweyê de wezaret bi tu awayê li xwe migur nehatiye ku van hejmaran bi raya giştî re parve bike. Her wiha Ünsal îddia jî kir ku wan li goristanan hejmara kesên ku li axê tên spartin jî bi dest xistine û li gor van amaran ev hejmarên dawî jî ji rastiyê gelekî dûr in. Türkiye'de onunla çarpacaksınız. Yani Divê hûn li Tirkiye amarên ku derbarê haletên koronayê da yên ku ji aliyê berdekên fermîva tên ragihandin herî kem 10 qat zêde bifikirin. Ew hejmara ku yekem car di 25 mijdarê da ragihandin jî derew bû. Ew hejmar herî kem di navbera 68 hezaran da ye. Bi tenê haletên li Enqerê 14 hezarin. Min li parlamentoyê di lijneya giştî da beriya 7 mehan gotibû. Hejmara rastexîn ji raya giştî tê veşartin. û min amarên heyî bi çapemeniyê re parve kiribûn. Mixabin, şaşîtiyeke gelekî mezin hat kirin. Heger zûtir bi hata ragihandin, gel dê hinekî bi sexberî tev bigeriya û bergiriyên xwe tundtir bikira. Parlamenterê Partiya Saadetê yê bajarê Konyayê Abdulkadir Karaduman jî barkişan ser hejmarên dawî û got hikûmetê bi veşartina hejmara rastexîn ya pêketiyan şaştiyeke gelekî mezin kiriye û bi vê yekê diyar bûye ku deselat nikare serederiyê bi van qeyranan re bike. Gerçeklikle alakası söz konusu olmayan hejmara pêketî û yên ku ji ber koronayê jiyana xwe ji destane hat veşartin. Ew hejmarên ku bi gel re parve dikirin yekçar ji rastiyê dûr bûn. Gel jî li gor van amaran bê sexberî tevgeriya. Ji loma jî hejmara pêketiyan ev qasê de bû. Ev hejmar û rewşa dawî nîşanê me da ku desilat derbarê bergirî û rûbrûbûna qeyranan da gelekî xemsar û siz tevgeriya ye. Piştî ku ji aliyê Wezareta Tenduristiyê ve amarên hemû tûşbûyan bi raya giştî re hat parvekirin, parlamenterên bijîşk pêşmalkên xwe yên spîl xwe kirin û li parlamentoyê daxuyaniyek belav kirin. Cîgirê Serokatiya Koma CHP Engin Özkoçî îddia kir ku
پشتیوان وکی پارتی بلگین راستخین ین هجمارا پیکتیان برای گشتیر پاروکر و شونده دسلات جی نچار مایکو وان هجماران بگل ره پارو بکه. هروها özkoç جبر وی روشا داوی داخواز جو وزیر تندرستی فهرتین کجا او سروکوما رجب طیب اردوان کر دا کو دست شکار خواه او جده سلاتی بکیشن. هر تایبەت به آمار و ڕۆبڕبوونا کۆڕۆنایە بگشتیت نەوا ترکیەدا تایبەتیژی لە باکوورێ کوردستانی وێل دیاربەکری ئەفکارێمە سەدەقەرەم پایکە ڕاستەخۆ زانیاریین هەری داویە بدە سەدەقەف دەمێتە باش ژمارە هەر چەند زۆر بنژی لە دیسە ئالیە دژبەری ئۆپۆسیۆن بێژە ئەف ژمارە ژینەت ڕاستن باش ئەگەر و سابەت دیارە ژمارە گەلک زیێدەترە لێ ئەسیا گرنگ بەحسا ڕەوشە پێکەفتی بکەم ئەوە دیاربەکرێت تێدیتن دەما کەس پێت کەون ڕەوشەوانە گەلک خراپ دەیانژی تنی وەکە ئەنفلونزایەکی vêdemadawiya taybet jî li serdema sermayê. Civan li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê divan divê di hefteyê dawî da yanî esas tiştekî berdewam bû lê divê di hefteyê dawî da her roj hejmara kesên pêketî zêde dibû ji teqrîben 2003 nêzîkî 3000 bi ser 3000 carna diketin lê dî yek rojekî da me her dît ku li ekranên televizyona ji aliyê Wezîrê Tenduristiyê ve 28000 29000 30000 wekî te destpêkê da behs kir berastî êdî ew daneyên ku dihatin dayîn 10 qatê wan zêdetir jî em bêjin dane hatin belavkirin ev jî di nav civakê da wê nakokiya daxuyaniyan ku digotin daneyên tên belavkirin ne rastin ji aliyê rayedaran ve û divê pêvajo û bi awayekî şeffaf bê birêvebirin da ku civak ji rastiya metirsiya vê nexweşînê agahtar be ji xwe ji destpêka vê pandemîyê heta îro em karin bêjin münaqeşeyeke ku her berdewam bû û tu car naber nehat dayîn ew bû ku daneyên dihatin belavkirin agahiyên ku dihatin belavkirin ji aliyê saziyên tenduristiyê ve ji aliyê saziyên pisporî ve û partiyên opozisyonê ve dihat êdakirin ku rayedar wan daneyan wan rastiyan ji bo civakê ra nagihînin û daneyê xelet radigihînin di nava yek rojekî da 10 qat zêde bûyîna haleta ango ragihandina 10 qat zêde bûyîna haletan jî ser medya civakî jî li Tirkiyeyê deng ve da bi taybet ev agahî jî piştî ku tenduristiya navdeteweyî ragihandibû ku dê piştgiriya vaksînê ji bo welatên ku korona lê bandor dike bê perebêkirin piştî wê ev dane hatin belavkirin bi vî awayî jî li ser medya civakî li ser wan daneyan em karin bêjin raya giştî hê jî münaqeşeyên xwe bi awayekî berbiçav berdewam dike ji aliyê din da dîsem karin bibêjin ku Wezîrê Tenduristiyê Tirkiye Fehrettin Koca şeva borî em karin bên daxuyaniyeka dûvdirêj û dane dane agahiya belavkir di wê derê da hem behsa bergiriyên nû kir ku hin tengavbûn hatine danîn li ser jiyana civakî hin kargeh wextê wanê vekirin û girtinê hatin guhartin dîsa dawiya heftê derketina derve da hin bergirî hatine danîn lê tişta herî muhîm ew bû ku bi taybet li sê çar bajarên Tirkiyeyê di serî da li hemû serenserê Tirkiyeyê pêla sêyemîn ku em bêjin rêkorta sêyemîn cara rêkortê şikestin li Tirkiyeyê pêleka wisa dest pê kiriye û dîsa li nexweşxaneya jî gelek rewşên nebaş tên jiyandin bi taybet ez karim viya bibêjim ji ber ku min jî wê nexweşînê derbas kir li nexweşxaneyê dema hûn derbas dikin di çi nexweşxaneyê dibêjin keko ka bizanim gelo bi mira ev nexweşîn maye ku ez belav nekim bi kesî nekim ka testa me bikin ez pozîtîfim yan negatîfim li nexweşxaneyê dibêjin heger ku tu xwe baş hês dikî tu dikarî daxilê civakê bibî û piştî 10-12 rojan piştî û ên ku piçek dirêj jî bibe piştî 14 roja heger kes bi xwe bibêje ez başim derdikeve nav civakê û digera ihtimalek mezin ew e ku ji xwe pispor jî wî dibêjin li ser gelek kesan ev belavbûna vê vîrusê carna demdirêj berdewam dike hin kesan da demek Kurd berdewam dike ji ber wî jî divê bêzanîn ku ew kes enfekte biye yan jî nebiye di vî warî da bi rastî tendurustkar jî gazinca dikin û dibêjin divê ew testa encamê jî bêkirin dîsa
ام بیژن نهاد نابرا 28 و 30,000 دا دانه تیم بلاف کرن که روزانه دناوه دا 1000 دلیزن ما حتی 3 روز برجی لترکیه ام بیژن 200 300 400 کس کم دبون زیاده دبون لیبویا وای هم دانه مریان جی دنابرا ام بیژن 6 و 8 دا بون ها دانه او دانه جی در کتنا 2 قات 3 قات این مرینه این کو جان خوش دست دنجی تین راگه هندن 2 قات 3 قات بونه این کو حالت کتی بونه 10 قات زیاده تین راگه هندن و ناکوکیاد نابرا ام بیژن آگاهدار کرنا جواکی دا براستی دناو جواکی دا جی بیا وک پرسکی جبر کو این اپوزیسیون دبیجن که اگر رای دارم و مترسیه و راستیش بو جواک نشان بدا و تابلو خراب و ها در نت کت هوله رای دار جی دبیجن که جبر جواک به تفدیر تفدگره او انجام در دکاون هوله به وی آوای هر دو آلیجی داخواز جوالاتیا دکن که برگریه خوب بگرن او دهمو نافگین راگهاندن دا به تایبت جوالاتیا او داخواست کرن لی ولاتی جالی آبوری جیانا جواکی درونی و به هر حالی جوی پاندمیه باندورین گله گران گرتنه هری داوی جی هم سازین سویل هم جی سازین پسپورین تندرستیه بانک لحکومت کرن که 14 روز لترکیه روشکا امبیشن جبو برگریا پاندمیه راگهینن و جبو ولاتیا جی دویواری دا پشگیری نابوری چون بین داین دا که پیشی لبلابونا و ویروسه بگرتن دیاربکری افکار من صدق قرم پای که راست خوازان ایردان زور سپاس بوه لحریما کردستان 14 کسین دل کرونا جان خوش دزدان وزارت تندرستی حریما کردستان اجرا گاند 24 دمجمری در باز بویدا 259 کس به ویروس کرونا کتنه 14 کسان جان خوش دزداینه و 385 توش بو چاره سر بوینه حتی نها جیل دیوان آماران لحریما کردستان 95897 کس به کرونا کتنش به اجمالی جی 3118 کسان جان خوش دزداینه روژا دوشنبه پارلمانتو کردستان جوون و خواندن یکمی جی جبوی دو پروژه یاسا کن لگوری برنامه کار جوینی جی ده خواندن یکم جبوی پیشنیار یاسا پرورده و خواندن الهریما کردستانی و سر راست کردن یاسا زانینگهن تایبت جی بکن هر واسا پارلمانتو کردستان ده خواندن و گوتوبه جانجیل سر هر دو راپورتین کمیته پیوندیان و رفنده کردستانی و کمیته روشنبیری و جواکا سویل و ورزش و لوانا درباره کوچا جوانا جبوی در ولات و آماده بودن وزیرین پیوندیدار این حکومت حریما کردستان بکن. بریتانیا ارشال سر خوپیشاندران لناصریه و